Lîstikvanê Kurd azî çap Kurd di fîlmê Hollywoodê de dilize. Ji bo kêm kesan dibe nesîb ku di fîlmekî Hollywoodê de bilîze û her ku tu lîstikvanekî Kurd bî rewş zehmettir dibe. Niha lîstikvanekî Kurd di fîlmekî Hollywoodê de dilize. Lîstikvan azîz çap Kurd li gel lîstikvana navdar Eva Green di fîlmê Hollywoodê Dirt Englis de dilize. Rola li gel Eva Green fîlmê Dirs Angels ji aliyê derhenêr Martin Campbell ve hatiye kişandin. Çîroka fîlm li Afganistanê derbas dibe. Dema dewletê Yekbûyî Amerîka ji Afganistanê vedikişe komek terorîst êrişê dibistana keçikan dikin. Ew keça balyozgî dewletê Amerîkayê BDA jî têde komek keçikan dîl digirin. Koma terorîst ji bo serê her keçikê $10 milyon fidyeyê dixwazin û pê re jî dixwazin gitî yekî bi navê Şêx El Şimalî bêberdan. Di fîlmê aksiyonê de lîstikvana navdar Eva Green, Maria Bakalova, Ruby Rosa dilîzin. Lîstikvanê Kurd azî çap Kurd jî di fîlmê de dilîze.